Peykersazî hunereke derbirînê şaristaniyetê û mêjû û rûşenbîriya miletan diket. Gelek ji hunermendên peykersaz li Kurdistanê hene her wek em peykerên wan li cade yan li baxçeyan yan li cihên diyarkirî dibînîn wek derbirînek ji keltûr û mêjû û şaristaniyeta wê deverê. Lê cihê daxê ye gelek ji wan peykera bi destê xelkekî têne şikandin û li hindek cihan, bajarvaniya Dihukê jî kelexên peykerên şikestî jî nerakirîne û nûjen jî nekirîne. Heqet eva daxeka giran e. Ez xwe yek me ku ez vî barî de min kar kirî çêbîtin gelek karî yê me bi xwe xwe ne. Êş musîbetê me ev ye ku êndeca însan bê bêumêd bîtin bi rastî. Li ser me ew e ku wekû hunermend ez bawer im çêbî gelek kar hatibine encam dan. Lê dimînitin ev kare her yek li cihekî hatiye danandin ez bawer im ew cih jî yê cihetekî dî ye. Pêdiya yanî ew cih bi rastî yanî xwe li van kara bikete xwe dano. Yanî bo nimûne peykerê Mihed Arifî min yê li ber derê hola wî danayê. Û hem wek wefaeke hem bo qaê hem bo kesatiya wî. Pêdiya li ser wî cihê ew ku dibêjin wek ew ê li holê kar dikin ew îdama wî êdî bikin bi rastî. Herî jî nebî salane bî lê bikin yan bête paqijkirin yan hewara xwe bîne wî kesî ew ê çêkirî yê sax bîtin ku Bişêtin mialeca wî mewzûê ke çiko çi tiştê wesanî ne. Eger peyker salane nêhête çareserkirin ez bawer im çend sal pê ve çin dê vêca derzawê ku bijin êşa wê meztir lêtin bi rastî. Ev jî dibînîtin bi rastî zêdetir bo bajarvanî. Çiko hemî tişt ew peyker ji derve hatine danandin. Ez bawer im îhmaliyeke mezin di van peykera de hatiye kirin heta nûke. Ev peykerên ku gelek hema hatine jidestdan, ev peykerê rîbarên hişkero. Demê hatiye dirustkirin hindek peyker hatine danan. Lê bo mowekê gelekê kêm jî ew peyker hema teqrîben ji nav çûn jî. Yanî ji bilî wan evên nav bajirî hatine danan. Baje çi helê dî yanî tekmîla wanî ne careka dî bêne dirustkirin? Min re yeka yê bi rastî yanî min rêz bo wan karanê evê hatine danandin bes lê ez ger hinde danî jî min her peykerek hate dirustkirin vê tu li baxçekê danî yan tu li derve danî. Çiku ku dibêjin Bêtanzîmiyeka tê de heye bi rastî. Herê keyfa xwe ev karê yê danayî. Ya duê îxtiyara cihî de ew jî bîte sebebek rastî. Yanî her kesek hem her cihekî bîte. Çiko îxtiyara cihî jî hinde ca diguncî digel babetî. Ev e nuqteyeka muhîm e bi rastî. Ev e lawaziyek tê bîte di mewzûî de. Tamam ev peykerên em dibêjin li wê cadê hatine danan bi taybet li cada Peymangeha Hunerên Ciwan ku cada parêzgehê bû rêka parêzgehê. Evana ji xwe hemû êk carî Peykersazî yanî ya hatiye ji dest dan. Ev e çend sal e jî pitiriya xelkî jî gazindê li ser van hatiyen. Hîn wekû rêveberî hewe çi pê re bû çûn li ser vê çendê hene hewe nîne. Me bi xwe haliyen bi rastî me çi xeta wesa me nedane bi rastî. Çi bîtin wekû hizrê nûke vê lehzê bû me peyda bîtin em bîlê bikin bi rastî. Lê min got zêdetir ev e dimîne ser me di bajarvaniyê bi rastî. Yanî resîfê twanin cadeka ya reîsî ye ku di cada parêzgehê ye. Hizara ku dijin wefdê tu îşareyê da çi dîtina min danana wê eslen ya xelet bû. Yanî wekû resîf çiku milkê xelkekî tê hatin û çûnê de ye. Te ev rêkê hemî girtî ya duwê dimînitin mesela xelkê me bi xwe bi xwe jî yanî ew rewşenbîriyeka ya bi hêz li dev peyda nebûye ku bihayê van kara bizanî bi rastî. Ev e jî êş karîsa ye. Eger bihayê van kara zanîba ez ne li barim min dê kêkî kêm Ev berhemên wî bêne şikandin û têkdana û teşwîqkirin. Ew hindek peyker çêkirîne yên kesên navdar in. Piştî hingî hatîne şikandin. Erê wekû bêrêziyek jî wekû xelk beramber vê çendê jî û wekû binemal jî çi car ev nerazîbûne hatiye kirin nehatiye kirin. Yek ji mişkîlên me ew e yanî ez sera vê noqteyê yanî eke ez nike welê hatiye em ku em dîv Babetekî wisa çîn yan em razamendiya kes û karê wan wergirîn û ev tiştê pêşçav yê bi çûyî li pêşçav xwe bîne bîte egerek. Min berî fetrekê ku dijin ev her du peykerê li ber derê Yekîtiya Nivîsera bi esef ve dibêjin bi rastî. Vîca çi qest û çi qest ne îlmîm mewzû zahîreke ya peyda dibîtin ez bawerim ya master jî lê têtin. Hêviya me ew e ku ev mewzû jî bête çareserkirin. Yanî dî biçin ka eger eger çi ne. Çunke ne tiştekî kêm e tu Kesekê navdarê te ku te li nav lêîna wekû Sadiq Badîn Amêdî yan Mala Enwer Maî îlmihîm ev ka kê dî hene. Her êkê ji van e ku dibêjin navekê mezin e û cihê rêzeke mezin e li def me. Gelek gelekê bêzar kêm. Yanî par min seferek bû ji derve hebû peykerê ew ê li ber dêrê êkê te nivîsera. Yanî mixabin ve ca bûm hat gotin her du peykerê te şikandî. Yanî min tesewir nekim û yarî diketin. Heta çû min seh kiriye her du difnêt wan. Çiku bi terîqa axêt ev ev mualace heta tu çêdikê bi zehmet e. Lê bare tu hey şikandinê tu çareser kê ve geleka mişkîle ye. Ez gelek bêzar kim rastî yanî heta min niyet bû ez keme nava ceka îlamî lê textiya ser mewzûyê dihate kirin min gelek tiştê diyê bin re heyn. Bes ez nûke jî vê rastiyê dibêjim yanî pêdivî ye ev tiştê wisa bi rastî ne hema hemî tişt perde serdadan e rojê hatî bê behs lê bête kirin rastî. Ez gelek êşande bûm her du peyker bi erbêrê difirê wan hatine şikandin guhê wan hatine şikandin. Yanî her baş bû ziyan ne mualace kirin eger ne ez barim da bîte mişkileke mezin derheqê aîle û kes û karê wan da bi rastî. Panorama Azadî ku berî çend sala ya hatiye dirustkirin û çendîn peyker lê hatîne danan ku bûye cihekê giştî, me seredana wê kir ji bo pirsyarkirinê erê li vî parkî jî peyker hatine şikandin bi destê xelkekî yan ne. Bes bi daxa yanî mirov divê daxê bêje bi daxa ve destpêka destpêka vekirina wê her destpêkê de teqrîben şê bêje me te 15 heta 20 parçê me yê bronzî yê giring ke her êk ji we derbirîn ji ramana xwe ya taybet hebû peykerên panorama de hatine jê vekirin. Piştîngê ew bû hewl me da vê dimhay careka dî me dubare çêkirine ve. Me careka dî zivrandîne ve û min tesewir kir êdî du sê salek bû çûn yanî ev panorama bû cizek ji mêjûya xelkê me bû cizek ji yadgarê xelkê Duhokê cizek ji her însanekî evroyê cizekê roşinbîriyê her însanekî Duhokê evro ketiye de. Çendîn yanî careka dî hindek parçê dî jî hatine jêvekirin bes ne bi wê hecmê we qewara berî nûke hatine jêvekirin eşî me te sê çar parçe. Bi taybetî parçe geleka bilind e ez bi xwe jî bûm bûye cihê sersormanê. Çawa ev kese gehişt yanî em xwe bi xwe wextê diçîne ser em îskela û dereçka danî heta şê biçîne yê parçê jêvekeyî. Yanî me dît ev parçe wextê me parkê hedîqe paqij kirî giyayên setkên ev parçe havê jêvekirî havêtiye bêrê. Niz ez xwe ez xwe ne car îstîxrab bînim yanî min gelek wek kesekî şêwekar wek barê hunerî de kar dike. Mirovî rastiyê jiyanê digerît însan û tehlîla wê silûkî û silûkiyatê di mirovî bo mirovî muhîmeka giring e. Gelek car em vê hizrê diketin yanî dibînî babo ev rike kêşeya sêraa jiyanê heye û yanî ser'eke bi qasî ye.